Ji nahiya Cindirêsa Efrînê 40 welatî di riya herdu deriyên sînorî Bab el Hewa û Bab el Selamê re berê xwe dane hecê. Çavkaniya taybet bi Rûdawê da zanîn ku Ofîsa Hecê ya Hikûmeta Înqaz, Hikûmeta Heyet Tehrîr Şame ya jî Cebhet Nusra ye, hemahengiyê li gel Îtîlafa Opozisyona Sûriyê dike ji bo çûn û hatina heciyên herêmê. Ev gundê Axcelê ser bi nahiyeya Cindirêsê ya herêma Efrînê ye. Ji nava vî gundî ev her du welatî xwe ji çûna hecê re amade dikin piştî ku navê wan di lîsteya heciyên îsal de hatiye pejirandin. Ez Hecî Ehmed im ji Axcelê. Elhemdulillah Rebbil Alemin me nevî xwe qeyd kir û nevî me jî hat. Qebûl kirin û em kerin hecê xwe bikin aqbel we giya bê û qiçikê di we bê jî li mezinê we giya bê saeta we giya xweş û em kê herin bi xêr bi selamet hecê xwe jî bikin û li wir jî dua li we bikin û Xwedê Rebbil Alemin ji we giya razî bê saet xweş. Çavkaniyeke taybet ji Rûdawê re ragihand ku roja Yekşemê Zêdetirî 40 kesî ji navçeya Cindirêsê di riya her du deriyên sînorî yên Bab El Hewa û Bab El Selama re berê xwe dane hecê. Em ê vî xwe seciland, elhemdulillah navê me derket, em herin malê Rebbil Alemîn bibînin û em ê dua li vî miletî gî bikin û Xwedê bi nesîbî we giya kê, bi nesîbî qiçikê me kê jî Xwedê silametiyê bidê. Kijin xêrlê Xwedê wê bişîne înşallah. Sata we giya xweş. Çavkaniya taybet bi Rûdawê da zanîn ku Ofîsa Hecê ya Hikûmeta Înqazê ku ser bi Desteya Tehrîr El Şam ve ye, bi hevahengî li gel Îtîlafa Opozisyona Sûriyê çûn û vegera heciyên herêmê li xwe girtiye. Hisên Omer, Rûdaw.